Ey hewar, çi bi serê xelkê me hat û yê li berev çi ve çin û çend tariyat yeka mezin ya di nav malê me de heyî, afiretê me berev kî ve çûn. Gelê bisilmana ev ê bê sitareya nav micemeyê me û nav bisilmana de zêde bûyî bû sebebê wê çendê xelk dînê xwe ji dest bidin. Da bên û saygênê ka Rabbil Alemîn Azze ve Cel Qur'ana pîroz de çawa behs ketin. Berî her tiştekî Rabbil Alemîn gotî Ya eyyuhen nebiyyu qul li ezwacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnîne aleyhinne min celabibihin. Berî hemiya Rabbil Alemîn Azze ve Cel gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Tu bêje xêzanê xwe û her wesa keçê xwe û bêje afiretê îmandar bila ew dersoka xwe pêça xwe ser serê xwe û stoyê xwe de berdene xwarê û bila çi ji cismê wana diyar nebîtin û pirça wana û ser û çavê wana û canû xemla wana bila diyar nebîtin. Ev e berî her tiştekî afireta bisilman mezintirîn şiarê wê ew e ku ew xwe veşêrîtin û qedr û qîmetî bidete nefsa xwe wekî afiretê di sehabiya wekî xêzanê di pêxembera evî şêwazê henê xwe sitir ketin. Belê pa lêborîn ve Rabbul Alemînê gotê zalike edna en yu'rafne fela yu'zeyn. Gotê evê tenê vêtin evê paqijî û effeta henê bêne niyasîn. Afiretê musulmana, deyikê îmandara, ewê ku barî bi Xwedê Teala înay, vêtin Xwedan effet bin, paqij û bijîn bin, bê sitare nebin, tiştekî wesa nekin ku Xwedê Teala pê nexweş bîtin. Ev e serûberê afireta musulman e. Belê pa lê bûnîn ve. Ev rûke de ya çi lê hatî? Serahaten tu dê bînî eger qesta zankoyekê bikey Grûpekî kamil hesêb ke îhtîmale 40 telebeyê tê ve afiretekî bi tenê hîcaba li serî û afiretê dî hemî bê sitare ne. Ew qutabiyet ku qesta medresê dikin dibînî her sefekî 20 sîh telebê tê ve afiretekî kiçekî yan duwa bi tenê dersoka kiriyê yê dî her hemî bê sitare ne. Û her xelkê evê micemeyê ne û her ji nav van malê bisilmana yê rabûyî belê subhanallah ebeden dersokê nagene serê xwe û hicabê nagene ber xwe fekeennema yê li dewleteka Ewropa dijîn. Erê maqûl e ji 50 teleba telebekî bi tenê dersokê biketê. Baş e pa evê dî hemî kî ne? Û çawa wisa ser de çûn? Erê ma kes nîne bêjî tê? Erê ma kes nîne bêjî tê kiça min ev henê xelet e bes e bila bes bîtin? Ebeden. Ya ji vê jî nexweştir û dil pê tê sîtin û çav ji ber rondika dibarînin. Eva henê ye her 30-40 telebê dî dê berdene wê telebê eva ku hîcab kiriyê dê wê jî sisken ji hîcaba wê. Û dê bêjinê tu a paşkeftî. Û te bo çi derso kiriyê ma kî vî zamanî derso kir ketê neûzû bîllah fekennema yê li Ewropa cîn û nav kafira de cîn. Eva henê mala li xelkê xirab kir. Eva henê bû sebebê wê çendê ku cihêl berev agirê cehennemê ve biçin. Berev nerazîbûna Rebbil Alemînî ve biçin. Wel cihêla kir êdî neşên şolekî bi xwe bikin. Neûzû bîllah ev heramiya henê roj bi rojê ya zêde dibîtin.